Kobanê îro xemgîn e, temaşevanên hêja dişewite laş bixwîne. Straneke şervaneke YPJ'ê ev stran gotiye di nava hemû Kurdan de belav bûye. Mezintirîn komkujiya sedsalê li Rojavayê Kurdistanê li Kobanê çêbû. Roja 25 meha şeşan 2015 ew komkujî li ser destê DAIŞ'ê çêbû. 10 sal di ser wê komkujiyê re derbas dibin. Di wê komkujiyê de zarok, dayik, kalemêr, kesên sivîl bê suc û bê sebeb hatine kuştin, şehîd bûn. Xelkê Kobanê di xeweke giran de bû. Çekdarên DAIŞ'ê bi dizî derbasî gundê Berxbotanê dibin, êriş dikin. Kî tê ber wan dikujin. Hinekan ji wan şer jê dikin. Qet ji wan re ferq nake. Zarok bin, pîr bin, kuştina her kurdekî li cem DAIŞ'ê helal bû wê demê. Dema ku dengê teqînan ji Berxbotanê tê bihîstin, gundên derdorê texmîn dikin ku dengê şer li dijî DAIŞ'ê ye. Nizanîbûn ku DAIŞ'ê dest bi komkujiyê kiriye. Binêrin, bêhtirî 253 sivîl şehîd bûn. Hejmara birîndaran 276 kes derbas kirin.